Êvar baş bînerên hêjayên kanalê Badînan Sat. Êvar baştir bînerên taybetên Êvara Badînan, ez gelek xoşhal im ku ez Dilovan Hesen hatîme xizmeta we bo pêşkêşkirina bernameya rojane. Bi wê viyê ya ku wan pêşkêş dikin jêderek bit ji wan jêderên ku hûn rojane mifayê jê werdigirin. Bînerên hêja binemayên avakirina xêzaneka bextewer di babetê me yê serekî bit ya evro ku em gel mêvana xwe danûstandinê ser bikin. Pitiriya ragihandinê, pitiriya babetan, pitiriya sosyal medya, behsê qeyrana darayî û qeyrana siyasî û qeyrana koçberan û ta dawiyê ji van qeyranên heyî diket. Lê evro ke ez dê hewl dim gel mêvana xwe behsê kartêkirin û rengvedana van qeyranan li ser gencê Kurd, li ser kiç, kur, deyk, bab, bi şêwekê giştî ser civakê Kurdî. Rolê ragihandinê, rolê sendîkayên afretan û jinan, Bandora sosyal medya ser binemayên xêzanî, ser rêja talaqdanê, rêja berdanê, xiyaneta zewcî. Eve û çendîn tewerên dî dê mijarên me yên danûstandinê bin gel zor berêz Heyfa Doskî çalakvana medenî di biyavê jinan de. Mamosta Heyfa tu bi xêr bî. Zor spas memnûn. Mamosta ja weko diyar ku babetê me binemayên avakirina xêzaneka serkeftî. Belê. Tu weko çalakvanek ez barim çendîn sal e di biyavê jinan de kar dikeyî. Belê. Ew binemayê çi ne yên ku em bi şêwekê giştî bişên xêzaneka serkeftî dirust bikin? Belê. Corê xêzan ji wan bincîneyê herep hêz e mirov jê dibêjîtin komeka mirovan tê de dijîn ku xêzanê biçîk û xêzanê mezin. Xêzan ew cihê ku mirov jê dibêjîtin bexteweriya jinê, bexteweriya zelamî, pêkve jiyana zaroka digel dayik û baba. Wate dibîte xêzaneka ya em bêjîn ya serkeftî lê em dişên behsil binemayên xêzana serkeftî bikin kîj xêzana serkeftî ye. Ew xêzana ku li ser bingehê hejêkirin û viyan lêk têgehiştina jin û zelamî di gelek de dîsan dîrkirina ew destên diyên têne di nav xêzanê de ku hewl didin vê xêzanê têk bidin. Berovajî vê çendê jî ew xêzana ku hind girîngî bi ya vê aborî ku abor bîte ser çawa yekê bi here hêz ku jin dibêjîtin divêtin anku kiç ya neşîkirî dibêj divêtin ew kesê ez şî bikim keseke dewlemend bît yan jî berovajî ku hindek kur jî ev rû ke dibêjin eger hat û kiçê biyavekê aboriyê baş barekê aboriyê baş dest da nebît eneşêm xwazim. Eger hat û li ser bingehê viyan û hejikirinê xizan hate pêkînan, ser bingehê mirovayetiyê rêzgirtin di navbera her duka de hebîtin, dê xêzaneka serkeftî bîtin. Belê mamosta te amaje bi du xalan da, yek ji wan hejêkirina ji nomê re, dîsan dîrkevtina destên maytêker. Belê. Eger em behsê hejêkirinê bikin ku gelek cara nimûne tu waqeî de hene, gelek car kiç û kurî ser binemayên evîniyê bi elaqeta xêzan pêk tîne. Lê dema ku zewacê dikin, Babetekî diye, peywendiyê wan berova jî lê tên. Eve bo çi vedigerin? Eve du cûr in. Çawa ye hindekê teng kiç û kur in tenê bo hezeka xwe ya xerîzeyî lê gehine. Ey hez dikin di jiyê em bêjin murahaqiyê de sinêleyiyê de hemû xweşiyê wan tenê ew em gehinê di şehiyanê bikin. Hindek kes hebin li dûrên evan kiç û kura bileyîzin, keyfê bo bikin, xweşiyê bikin. Hizir dikin jiyana hevjîniyê bi tenê eve ye an ew Hemerengiyet jiyanê ev ê ku bi tenê xweşî hest berpirsatiya xêzanê îhtîmalatê tey nahête kirin. Ji ber hindê jî demê ku digehine êk gelek alozî di navbera kiçê û kurî jî de çêbin jinê û zelamî de wextê dikevine em bêjîn hêlîna zêrîn de ku em wekû kurd bêjîn. Dibînî hindek xîlafat hindek nakokî di navbera wan de peyda bin ber çi bîr li hindê nekiriye ve ku xêzan rakirina an helgirtina berpirsatiyeka geleka mezin e, pêkve jiyana di mirova ye, pitiriya xêzanê me, pitiriya kiç û kurê me jî demê ku hev jîniyê pê pêk tînin, naçim tenê bijîn an ku ev her du bi tenê belkû diçine di nav xêzaneka dî de, komeka dî ya hizir û bîrên dîtir divêtin ev kiç û kure pêkve xwe digel vê xêzanê biguncînin. Taybetî bo kiçê dibîtin barekê giran bîtin. Li ber hindê jî demê ku xwe guncandin nehête kirin, Hindek ca alozî di navbera zelamî û jinê de peyda bibin ev e. Belê dîsa dîrkirina destê maytêker yan jî her ew in ku nava xêzanê de ye. Ta radekê em bêjim yê mezin. Belê. Ew xêzanê li berê kiçin destên maytêker yê tê de wekî me dîvçûna Belê eh me dîvçûna dadgehê ya kirî gelek cara peywendiyê parêzera dikem. Ji bo hindê ku kiç û jin kêşê di xwe digehînin. Me pitiriya parêzeran dibêjin ew destên dihêne di nav de anku maytêker kesê siyê we ku cenabê te gotî bîte egerê hindê ku ev xêzane em bijîn berêk çît eger berêk neçît nakokiyê gelekê mezin dikevine tê de li ber çi çinkî bîtin dîtina wî kesê siyê cida bîtin ji dîtina vê kiçê kurî ka ser çi bingeh hatîne pêkîna ser çi bingeh jiyana hevjîniyê pêkîne dê hewl detin evê xêzanê eger çi nebîtin divêt wekî xwe lê biket heke neşit wekî xwe lê biketin taybetî xesiye xesiya kiçê kurî Em bêjîn pitiriya pitiriya xezîra hat maya xwe dikêşit bîkê û yê di kurî de nakin belku pitir deykit herdukan e. Herêk dê bo layê xwe kêşte ve mirov hizir diketin cepheke gelekê mezin e li ber sîngê evê kiçê û evê kurî. Lewra jî dê bite hokarê hindê ku hindek cara ev xêzane li berî biçîtin sebebî maytêkirineka ku hindek cara bernakevîtin ev xêzana hindeya pîroz hindeya Em bêjîn ya avakirî li berê biçite ve. Yanî em şên bêjin wek te amaje pê da ku xesî çi deyka kurê yan jî deyka kiçê bit ku ev may têkerin. Rolekê gelekê mezinê tê de heye li ber çi? Çimkî ew kiça dihête di nava malê de dibîtin siruştekê gelekê xerîbê li dev heye dibîtin hêşta neşiya bît xwe bi guncî nîtin digel rewişt û tîthalê tu wê xêzanê. Çimkî Em her şên bêjin yanî tenê xêzanekê. peywendiya wî digel wî kurê boye ne ku bi şêwekê giştî gel xêzanê boye. Ev ê jî eger e. Ekîd wesa ye. Wesa ye ber çi çinkî kurî ya hewl da kesatiya xwe bo kiçê diyar kete ve. Kiçê jî berova jî. Hindek cara sera mala deyka kiçê kuriyê ketiye rikberiyê da li gel vê kiçê. Di hewl de tin kêşê bo kiçê peyda ketin. Yan dê li ser kete merc ku divêt neçe mala deyka xwe. Yanî ev arîşêt ku rojane di nava xêzanan de Hindek ca maytêkirin rolekê gelekê mezin taybetî jî ez dibêjim xesiyet her du. Belê. Mêvanan jî em dê hewl din ku zêdetir ser vî babetê birastin taybet jî demê ku em digihine babetê berdanê dîsa em şin bêjin ya xiyaneta zewcî lê ew çi core civak in yên ku harîkar bin bi şêwekê giştî civak harîkar in ji bo ku ev xezan bi vî awayî peyda bin perwerda civakê. Belê. Xweşbextane ku em şanaziyê bi civakê xwe yê kurdî dibein ku her dikevin de û heta nûke em bêjîn hindek nimûnêt heyn ku xêzanê ser nekeftîne, xêzanê em bêjîn ser binemayekê yê lawaz hatîne pêkînan, li berêk çûyîn kêşe di nav de peyda bûyîn heta hindek cara xwîndarî û dilwaniyê mezin di navbera wan de peyda bûne. Lê civakê me yê kurdî ji wan civaka bûye peywendiyên civakî, peywendiyên mirovayînî bûyîne hokarê hindê ku Bihên firehî li ser her kêşekê, ser her aloziyekê hebîtin da ku ev xêzane berela nebîtin. Em berawardiyê digel civakê xwe û civakên dî yên welatê dî bikeyn. Civakê me ji hemî civakên dîtir bo peywendiyên hevjînî, yên xêzanî, yên em bêjin yê mirovayî gelek li astekê em bêjin yê baş de ye. Lê berûva jî vê çendê jî mirov şê dibêjîtin ta radekê baş. Çend em pêş bikevîn, çend xêzanêt me pêş bikevin, bîtin kêşêt me dê mezintir lê hin paşerojê de. Lê sit amaje bida ku ta radeyekê baş civakê kurdîn de xalên baş hene. Lê teman dem de ez barim xaleka li dev civakê kurdî di kêm civakên diyên alemî de heye, eger ereb tê nebin, mesela pê guhorkanê, her çend ez barim noke berev kêmiyê çûye. Lê di kevin de kurda diyar de pê guhorkanê hebûye, teman dem de gelek kesên dî pêş kurî û pêş kiçê ve biryar didan. Nimûne serdemên berî çend deye de îhtîmala da bo kurê xwe jinekê xwazin her kurî nedî. Yanî ev e tiştekî saxlam bo civakê kurdî de. Başî û xirabiyên vê teknolojiya. Lê ev xirabiya ku ku gelek bandor kirî. Carê ev mêşkê kevin ev ê ku ev hizir û bîrê dikevin di nava gundan de em şên bêjîn hemî karîgeriya van welatên erebî ye mîna ku em dibin sitemeka geleka ya dijwar de dijiyayên miletê kurd. Kartêkirineka zor li keltûrê me yê kurdî kiriye. Bo nimûne pêguhorkanê ye, bo nimûne newergirtina boçûna kiçê ye yan jî wergirtina nextekê zêde ye bi merema hindê ku me kiçiya xwe dan kirî pêt em parekî beran bi ev e keltûrekê yê erebî bûye ku hatiye di nav me kurdan de bûye keltûrekê kurdî ku em şên bêjîn bi hezaran jin bûyne qurbanî bi hezaran kiç bûyne qurbaniyên evan hizrên yên tozewî ku ez şên bêjim. Li ber hindê jî ku ta radeyekî hêdî hêdî ev civakê me yê kurdî ji aliyekê yê baş ve eger mirov nirînekê biketin yê dihête guherîn. Ev dibîte sedema hindê ku em şên bêjîn dewla serê vê vê van dezgayê ragihandinê ku ev hindek ca em rexnê li van zincîreyên dewla jî dikirîn. Rexnê li van kenalê me yê biyanî digirîn yê fedaî berova jî hindek tiştên nîtir yê hête di nav me de ev têkeliyên civakî ev ê ku xelk ji gunda têne bajêran berova jî têkeliyên dîtir ku herêk hemî eşîre têkeliya yê ku du dikin hinde hizir û bîrê dinî yê peyda dibine ve. Yanî em şên bêjin veguhastina jiyana gundî bo bajêrî ta radekê harîkar bûye bo nehêlana wan Bêguman, bêguman ber çi çunkî Tiştê baş dij ê ku diwergirin bîtin ew tiştê xirab di rexneka dijwar lê girin. Hêdî hêdî jî herekî xweşiya xwe jiyanê divedin. Dibînî her kurekê nûke xêzanê pêk bînî dibêjît ez hez kem tenê bijîm digel wê keça ez dixwazim. Lewra jî ev têkeliyên civakî ku hindek cara em rexnê jî lê digirîn em bêjîn peywendiyên civakî dibine egerê hindek ku kêşe berbelavtir lê bên. Nexêr berova jî hindek cara em Mifayet baş be ku xêzan Yani em şên bêjin hişyariya takî we'ya ferdî di nava civakî de baştir bûye. Baştir a lê têtin û înşallah em umêdîn dê baştir jî lê hêtin. Belê eger em behsê xêzana kurdî bikin. Belê. Şêweyekî giştî û heta niha ku ji kevin heta niha xêzana kurdî ser çi binemayê serekî ku mercê serekî xêzana kurdî ser hatiye avakirin çi binema bû? Eger em behs li kevin bikin. Kevin û noke jî cawaziya wan çi ye? Kevin da cuda ye digel evrûke. Belê ew cudahiya çi ye? Dikevin da pitir ser bingehê mirovayniyê kiçê her kurne dît her duka ê ku dinedît tinê li bin periyê da berê xwe de tê ku kîşkiça bixwast yan jî hindek cara ger rêzêt min bo hemî bîneran eger hat û haletekî hosa guh lê bin yan nav de jiya bin hindek cara dê kiçiya bo kurê înay kiçeka peykeftiye pişt wênekê diyê xîşka wê yê nîşa da ya gotiye filan kesê dê bo te xwazîn yê hatiye tu malê de şiniya dîtî ew e berova jî vê çendê jî kiç ya biriye ti mala xezîrî de di berê xwe de tê ya gotê dê bo filan kurî te bo xwazîn ya îna ya şî yanî zavayekê diyê îna beramberî wê yanî ev nimûne toza ku em şên bêjîn li ber çi ser bingehekê mirovaynî xêzan hate bigînan bes li ev rûke cuda ye. Ev rûke pitir li ser binemayên hejêkirinê ne anku heker kiçek heşkurekî neketin tişê dibêjte dayika xwe tişê dibêjte babê xwe bil ev kese nebê. Hindek caran min nimûneyê dîtin ez li nav jiyayîn jî kiçê ya gotiye babî eger hat tu min bi kutekî bide vî kurî dê rojekê her dê xwe lê deme berdan. Baştir e tu heyata min û vî kurî têk nedeve. Ji ber hindê jî hêdî hêdî têkeliyeka dî ya di navbera zaroka û deybaba jî de çêbûy anku kiç Bîtin bo çûna xwe bo bavê bêjîtin, bo dayikê bêjîtin. Ev e em bêjîn hizreka nîye ya baş e jî bo xêzana me ya kurdî. Belê eger em behsê peywendiya di navbera jin û mêrên kurdî de bikin. Her kevin û ket em şên bêjin du qonax in, du serdem in. Bêguman, Tu weko çalakvanek çawan ti helsengînî? Ez nûke baştir dibînim. Her çend e pesna gelek ya berî nûke dikin dibêjin pitir viyan hebû, pitir hecêkirin hebû. Lê heger em bên îstîftaekê hemo wekû nêrîn lê bikeyn kekê ezîz dê berê xwe deynê ger rêzê min bo hemî deykan û digel hemî baban jî bes deyk dê bêjîtin roj neçûye min qutam destê filan zelamî nexwariba yan roj neçûbûye birayê min ez nequtabam roj neçûbûye min eziyet nedîtbûye da zelam bêjîtin vêt ez jinê li xwe bitirsînim yanî cudahiyeka geleka mezin hebûye bes li evrûke Cuda ye yanî dikevin da jin û mêran nexweşî gelek dîtîne, berova jî vê çendê jî hevkariya herduka di karûbarên malê de li derveyî malê harîkariya jinê digel zelamî bo her karekê derveyî malê ya digel de bûye pêkve hatine jor ve xwarin û vexwar yanî zelam wekî paşayekî bû berova jî bes dê berê xwe de civakê me yê evro an xêzana me evro ke lêk tê gihiştineka diya cudatir ya berî nûke hebûye. Belku jin û zelam şêwazekê diyê jiyanê her du pêk ve fermanber in, her du pêk ve yê kar dikin, her du pêk ve hindek cara nakokî hebin lê ew nimûne em nakeyne pîver ser hemî xêzanê me yên kurdî. Dîsa te amaje her ser vê xala ku te amaje pê daye em behs bikin ku ku qurbanîdana jinê heta serdemekê ku nekevin jî jin wek ubûdiyet wek koyle sere derî gel te hat kir nimûne da du xêzan sulhekê kin da jinekê pêşkêş kin. Teman dem de gelek car dayik an bav dabêj ema ser xatira filan kesî şî filan kurî bike. Yanî wate dayik û bavên me xêzan ji bo her kesî pêk tînan lê ji bo wê jinê wê mêrî pêk netînan. Me me bi sedan qurbaniyê di hosa hebûne. Dîsan ez nabêjim jim tenê qurbanî ye belku hindek cara zelam jî. Dem mafê zelama jî nexwe. Li ber hindê jî em hez kein em rastiyê bêjîn ne bi tenê pişta jinê bigirîn. Hindek ca bo zelamî geleka nexweş be sera bite ferz kirin vêt te vêt nevêt vêt em filan mirova te bînîn wekû. Te gotî ji ber xwîndariyê yan ji ber zengîniyê ye hindek cara kesanên dewlemend ji ber şermê ye. Yanî ne tişiya bêjî tê min ev kiçe jî nevêtin, ne tişiya bêjî tê min ev hevjîniye nevêt bîtin got boyê yan vêt em te bikujîn hindek cara tehdîdê dikuştinê yê li zalamê hatî lêkirin yê li kiçê vê jinê hatî nekirin bo hindê bi tenê xêzan bête pêkînan. Bes eger em berê xwe bideyne ev rûke gelek gelek cudahiyeke geleka mezin ya hey. Lê berova jî vê çendê jî kêşên ciyawaztir me yê tey. Em dê ser wan ciyawaziya rawestin ku ew modelên yên ku ku kartêkirinê li ser xêzanê dikin. Lê ez dixwazim her ser vê xalê birawestim, kartêkirina peywendiya wan jin û mêr wan wî keçî wî kurê ku zewac kirî çûyîne telîna zêrîn de ser zarokên wan çi bûyne? Wê peywendiyê şiya çi rengvedanê çi tesîrê ser paşeroja zarokê xwe bike? Belê. Me bingehekê li Dihokê heye eger bîner pê agahdar bin ku ez hez dikim tu wî dergehê re biçime peywendiya dayik û baba digel zarokan. Jimareka zarokan yê li vî bingehî ku bi zarokê dibê semyan in. Eger mirov çite di nava zarokan de dibînî gelek ji wan zarokan deybabê te wa disax in. Çunke kerb lê ku duve dibin, çunke her yekî zarokê bi xwe re kêşayî, çunke êk Jina çûyşî kirî ev zalame jî ji kerbê divê jinê de eva zaroka bi xwe de naket. Yanî em hez kein em em bijîn serîh di ser vê mewzûê rastîn. Ber çi çinkî zarok qurbaniyê here serekiyê kêşên dayik û baba ye kurt û kirmanc. Li ber çi ev zarokê yê ku şinî fam li jiyanê diketin heta em şên bêjîn deh 12 saliyê jî hizir diketin dayik û bab semyanê twîne jiyana wan a stoyê van dayik û baba de ye. Eger dît her rûkêş û aloziyê vê dayikê vê babî şeredeviya ku rojane sera her egerekê hebîtin ev zarûke dê mîn teve bi tinê dê xwe hest hest pê ketin ku dey babê wana heşê ku duna kem viyan bû ê ku dunîne ew bexteweriya ku ji hevalê xwe werdigirîtin bêjî dey babê me bextewer in xêzanê me keyfxweş in û wextê ew xêzana xwe dibîn teve dê hest bêzariyeke geleka mezin ketin belku paşeroja vî zarûkî weko nêrînayî bû jiyanê ku Ev xweşiya ku zarok û hevalê wî tê de dibîtin ew tê de nîne. Ew pêtiviyê di bo hevalê wî têne dabînkirin. Çunke me bi vê tinevêtin her tiştekê, her pêngaveka di xêzanê de em tavêjîn, em li çav hevalê xwe dikeyin. Zarok jî kesê êkane ye, kesê em bêjîn yê yê xwe her car bînîtin yê bi tinê ye. Taybet jî demê ku dayik û bab tinê bi xwe ve bi kêşê xwe ve mijîl bibin. Ev zarokê dibê semiyan wextê mirov dibînîtin. Nizanim mirov gelek gelek hest hest bi hindê diketin ku rastî giring e jî dayik û bab gelek qurbaniya bidin ji bo hindê. Gelek hedarê li ser kêşê dixwe û aloziyê dixwe û netêgihiştina xwe bikin da ku ev zaroke nemîte bi tenê. Baş e si te amaje ew zarokên ku te amaje pê dayî paşeroja wan zarokan dê çi bit? Aya dê her di wan bingehan de bin yan jî dê berev civakekê dî çin ew zarokê ku dîrî dayik û baba dîrî hejêkirinê dîrî Muhebeta navbera dayik û baba de ew dê çi pêşkêşî civakê Hezke min nimûnekê bînim ku taybetî em ê teyva Remezanê jî de dijîn. Înşallah Xwedê li nivêj û duayê hemî misilmanan qebîl ke. Ew sifra tête berhevkirin ku li hemî demên fitarê û dîsan ji bilî paşî ve em behs paşî bin dibînî zarok, dayik, bab, bapîre ev kesên di nav xêzanê de hemî bextewer pêk ve dirîn nexarê li ser vê sifrê. Aya ev zarûn ev zarûkîndiyê dibê semiyan ev ê ku deykê li kerba li kerbê hevjînê ku hatiye berdan yan jî belku hevjînê wê giyanê xwe ji dest dayê belku jinê jin nemaye sax giyanê xwe li dev çûye ber dilovaniya Xwedê ev zal aya çi zemb û çi guneha vî zarûkî ye bab xwe lê nakete Xwedan. Erê ev zarokê hest bi hemî tişta dikin eger mirov bêjîtin zarok kaxezeka spî ye hest bi çi tişta naketin yan jî Tu ser çi avakê dê serî perwerde bîtin ez bînim zarok komeka hizra ye komeka em bêjîn bîr û rayê hemereng e. Bi hemî çava berê xwe dide tê. Lewra jî heker bînîtin tu van kenalan de yan jî cîranê xwe kes û karê xwe hemî bextewerin ser êk sifreya xwarinê û ew xewasane bînîtin di bingehekî ve bi tenê her çend e destxweşiyê li van bingeha dikin ku çavdêriyeka baş bo va zaroka tê te kirin. Merema me pê ew e ew bexteweriya digel dayik û baba. Oye paşeroja vî zarokî dê berev kî ve çîti. Dibîtin du mahîkê demê dibine 18 sal û wê ve ev zaroket mîn nebtinê ku vê kesek hebît xwe lê bikete xudan vê ca her çi kes bît mirovekê wî bît aya dê şêt xwe digel vî mirovê xwe guncînêt piştî 18 sala di bingehekî ve jiyay ji min were bira ev pirse bo dayik û baba bîtin. Belê dîsa em behsê rewşa niha bikin, em ê piçek nêzîktir bin. Weko diyar ku niha em behsê Herêma Kurdistanê bikin ku ku qeyrana dareya gelek dijwar, qeyrana siyasî, dîsa qeyrana emnî, qeyrana û çendîn qeyran. Lê ya ku gelek kar têkin ser xêzanê kirî weko ketwarî jî de diyar qeyrana dare ye. Em behs bikin kêmiya dabînkirina pêtiviyên jiyana rojane. Eger hat û di xêzanekê de babê neşiya pêtiviyên jiyana rojane baş dabîn bike. Di çavê hevjîna xwe de çawa tê dîtin? Ew mişkilê nava jin û mêrê de çi bin, ser vî babetî dê çi kar têkine ser xêzanekê? Em hindek cara hindek kurekê bi demin ez axiftineka geleka nexweş e jî ez bes ez hez dikim bêjim. Em hindek car xweş-xweşka dibêjîn, em hindek cara pesna hindek babetên yên Em bêjîn yê ku me divên em bi xwe bêjîn. Em dibêjîn xêzan heke ser viyanê û hejêkirinê bête avakirin, kar tê kirin nabîtin. Ta radekê ez dibêjim belê. Bes eger em çîne rastiya babetî ku me bi sedan bi sedan nimûnê di wesayê de heyn zarok li pêş çavê din de ku baba yê dikete girî taybetî ku em ê nêzîkî cejnê dibîn ku em di nav hindek haleta de dijîn rastî yanî Mirov şê şê dibêjîtin em dilgiran în bes kî heye xwe li vê jinê xwe li vê xêzanê bikete xudan ku ev zelame hest berpirsatiyeka wesa biket her tiştekê her pêtiviyeka va zaroka bivêt yan evê jinê bivêt çunke wextê rad bîte ve hevjîn wextê rad bîte ve dê hizir hindik ketin aya çi fitare bû xêzana xwe peyda ket aya çi xwarin eger remezan jî nebîtin çi xwarin bû zarokê xwe li her sê dana peyda ket eve Ku di gelek xêzanan de ku diyardeka veşartiya hey hindek xêzanê teyn evrûke xwarina wana ya rojane ya bi tinê bûye du du danê di xwarinê li ber çi çunkî rewşa wana ya aborî ne ya baş e. Bes berovajî vê çendê jî ku heke bab neşiya parekî bîn te di xêzanê de heke dayîk neşiya xwarinekê bo zarokê di xwe peyda ketin. Ji bilî hindê ku bab kesatiya babê li dev hevjînê diête xwarê, oya kesatiya vadeyê ku baba li dev va zaroka dê berev kî ve çîtin. Wa nimûne hene tu a qeyda bitişî? Nimûne gelekê teyn. Eger tu amaje pê yekê bidî bê ku tu navê wî şa am. Belê. Berî heftiyekê em çûne di nav xêzanekê de ku berî bernameyê jî me amaje pê kir. Bapî hatiye ve wextê fitarê ye. Wextê Jinê viyoy tiştekî berhev ket bû fitarê. Eger hat û bi tinê hindek samûne bûne û cîrana wan a jî bi tinê du sê nîket yêt nîskê ku ev xwarina rojane mirov berhev diketin sifirê de. Wextê babê zarokê dixwe bi vî rengî dîtîn û em yanî hizir kir em jî mêvanên tê malê de. Bi wî nexweşiyeke geleka mezin e. Wextê zarokê dixwe vî şikilî dibînîtin dîsan hevjîna wî jî berê xwe detê hevjînê wê tête jûr ve. Hindek helwîst in ku me vêt nevêtin vêt em razî bîn ku em van helwîstan bi deyne berçavkirin. Wextê dîtî ku hevjîniyê bi jûr kev çi di dest de dane çi biketin yanî neçar e dilekî dilê zarokê xwe bide, dilê hevjînê xwe bide ku rolê deyikê rolekê gelekê mezin ê hey. Ji bo hindê ku ev ê xêzanê ragirîtin çunke bab pitir yê hazir e jiyana xwe ji bo van zaroka bikete qurban de nanekî bû peyda ke. Dey jî em bêjîn rolekê gelekê mezin ê hey ji bo hindê Bihayê vî babî li deva zaroka bilind ket, bo hindê ku rêzgirtinê li babê wan bigirin ku ev e spêdê were çû neşiyaye tiştekî peyda ket, nanekî peyda ket bo vê xêzanê. Heke em bêjîn me ev xêzane hîn, me ev xêzanê heyn, kekê ezîno bi sedan sedan nimûnê husa jî me li Dihokê yê heyn. Belê tamaje bida ku erkê babê nanê rojanê xêzanê peyda kir. Lê teman dem de eger em behsê waqeyê no ket. Qeyraneke, şol kêm bûye, delîvên karî her nemayne. Dîsan em bêjin eger fermanber bit mûçe heyv û nîvê nîv mûçe têt. Bab kar jî bikêt îhtîmale ji derheqî xwedankirinê naderkevit. Wî demî got niha zelamî çi ye? Fermanber e mûçeyî nayê. Bes da em xalekadî jî ji bîr nekin. Merema min yanî hikûmet vê vê çi bikêt? Bedîlê hikûmetê, alternatîf. Hindek cara wextê mirov li behs li van babetê di qeyranê diketin bîtin em got niha serekî bixîne stoyê hikûmetê de. Mûçeyê kêm bûyîn bêguman bîtin yê gelek mamosteya taybet ku yê bûyîne rib'a mûçey. Gelekên diyê heyn bîtin 150 hezara 200 hezara tu rojê hemiyê biqetînî û kirêdar e jî. Zarok jî em bêjîn mezaxtiyê zaroka rojane heger çi nebîtin du sê cara divêtin tu parê bike destê van zaroka de çunkî ew nizanin qeyran çi ye. Ew nizanin ev xêzane çi pare tê çi çîtin. Alozî dê peyda bin yanî em bînîn eger hat û. Em xwe pîviya hikmetê bi tenê ve bihêlîn û bab tenê li hîviya moçekî bîtin û hizir karekê diyê îzafî nekete ve bo hindê bo vê xêzanê ji min were dê nakokiyê di mezin di navbera jinê û zelamî de çêbin li ber çi? Çimkî ew berpirs in ji evê xêzanê. Bes em xaleka diya geleka giring ji bîr nekeyn. Di vê qeyranê de gelek jin evroke yê bûyne xudankar, geleka cihêt kariyê divekirîn ji bo hindê harîkarî û hevkariya evî zelamî bikin da ku bişên bişêtin harîkariya vî zelamî biket bişêt vê xêzanê ragirin ku ev qeyrane nebîte egerê hindê ev xêzane berelab bîtin. Em hindek nimûnê kêm nekeyne pîver ser hemî nimûnên dîtir. Bes pitiriya baban ku xîreya geleka baş ya li dev zelaman hey hes naketin xêzanayî pêtivî berdestê kesekê dîbîtin di hewl detin du sê kara encam detin ku me nimûne jî kê teyn du sê kara yê diket bo hindê ku eger çi nebîtin beramber wî moçey jî nebîtin bes bişêt xêzana xwe li ser binemayekê Mihtacî kesê nebî. Mihtacî kesê nebîte ve. Belê tu weko çalakvanek di biyavê jinan de pitêra ku arîşên te dî tê de dîvçon kirî. Arîşe sera meselên aborî bûyne, pare bûyne an jî hindek meselên dî bûyne? Wek nêz be mere. Aborî em bêjîn rolekê gelekê mezin hebûye. Egerekê gelekê mezin hebûye li ser ev ev kêşet peyda bû di navbera jinê û zelamî de. Heke tu rekê bide min ez nimûnekê bêjim. Li nîva heyva Remezanê bû. Jinek hate devmel cihê karî. Wextê kiriyegirî min hizir kir mihtacî parek ye, min hizir kir rewşa wê ya baş nîne. Bes wextê behsê rewşa xwe kirî zelam her rûyê çîte paletiyê. Her rûyê çîte paletiyê da ku nanê rojane bînîtin neşiyaye bînîtin. Yê hatiye ve ew fitara jinê çêkirî bi dilê wî nebûye. Yê rabûyî ev jine gelek gelek ya êşandî. Dayika şeş heft zaroka ye jî. Ya hatî got ka ez çi bikim, ez sera hejariyê xwe ji hevjînê xwe xilas kem, bi şeş heft zarokê teyno, ez xudan ma, ez xudan deybab im, ez xudan mirov im. Yanî ev nimûnê di wisa ku sera parey kêşe peyda dibin, aborî, em bêjîn serçawekê here bi hêz e di nava xêzanê de. Xêzan ser binge, em bêjîn heke ser viyan û hejêkirinê bîtin, ev rûke pare yê bûye wesîleke here bi hêz ku jiyan pê bi rê ve biçitin. Bila em. Em bêjîn serîh baxivîn. Berova jî vê çendê jî ev zincîreyên dublajkirî, ev dabûnerê tên niyê dihêne di nava xêzanê de. Hindek cara jinê divêtin heta nav maliya kenalekê televîzyonî dê berê xwe de tê geleka can e jin dê bêjtê min êka wekî vê divêtin yan jî jineka geleka ciwan e ya ekter e filan zincîrê de zelam dê bêj dê çikiya de tê dê bêjtê ka tu wekî vê Yanî ev diyar dê saxlem e? Diyar dê theyn û theyne û di nav civakê me de em bêjin em yê tê de dijîn bes hindek diyardên veşartî ne lê demê ku çine ber dergehê dadgehê dê berê xwe deyê hêceteka dî dê hilêxine ve û nimûna dîtir jî ya em bêjin ya veşartî ku pitiriya hevjînan ku ez şêm bêjim nivîna jinê û zelamî aloziyên gelekê mezin peyda dikin dê hindek hêcetên dî êne Ji bo hindek ku ev hêcet e yan ev egerê serekî ku hindek cara her du digel êkû du aram nînin, her du bo êkû du îhtîmale xweşiyê lê ku du nabînine ve ev xêzane dê Yanî nakokî dê çêbin dumahiyê dê bi te eger ku jin zînz bîtin bes evê hêceta ku em bêjin ya veşartiye bîtin nehavêne ber sîngê dadwerî. Em şên bêjin ev e êkê şeş arîşên serekî ye lê şerm bikin dan pêdanê pê bikin. Şerm bikin bêjin li ber çi di Eger min gelek dîvçûnê ser vî babetî girîn digel dîvçûnê di rojnamevanî jî ku karê rojnamevanî jî dikem. Jinê ya gotî ez nizanim ez li gel vî hevjînî ya aram nînim ez ya xweş nînim hez kem gul xwe li vî zelamî bideme berdan. Dê bînî tin bû neh deh sala dê mîne gelek hezkencereka dî li êko du dîr kevne ve. Belê Stefan dê amaje bi rewşenbîriya xêzanî din dîsa rewşenbîriya seksî navbera jin û mêra de. Lê piştî vê reklamê em dê berdam. Bîneran piştî ku reklam bête nîşandan êvara Badînan dê berdam bî. Da ku ji germ û havînê dîr kevî. Eger te divêt havîna te di seqayekî aram de bît, Muberîda Norsaya Seqerê Eslî bi kar bîne. Muberîda Norsaya Seqerê Eslî piştî ew serkeftina mezin a sala par bi dest xwe ve înay. Ev sala jî ji baştirîn kualêtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aborî ya Evroke. Mubarîda Norsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û êk water pump, qebarê 1.5, êk water pump. Pilêtê mubarîda seqerê eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Her wesa mubarîda seqerê eslî du sal gerentî ye. Mubarîda Norsaya eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Dihokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Dihok Taxê Zozan, nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz, bi baştirîn amîrên pêşkeftî, berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem diînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Duhokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Duhok Dumîs li pişt rêveberiya hatin û çûnê. Bereke. Belê bîneran careka dî silav, careka dî berdewamiya êvara Badînan. Sê teyfa me amaje pê da ku rewşenbîra xêzanî navbera jin û mêra de bi şêweyekî giştî. Nimûne pêzanîn çi li deftin? Belê. Rewşenbîrî ya em bijîn ya xêzanî ji wan fakterên here giring e ku xêzan ji pê bextewer bîtin, hevjîn jî em bêjîn pitir tê ku dibigehin, pitir êk li ber êkî danî te ve. Jin ya tore bîtin zalam hewl bidetin tore bûnayê bîn texarê, dîsan zalam yê tore bîtin jin hewl bidetin dilekî li dilê wî bide te ve. Ev rewşenbîriya ku em bêjîn rewşenbîriya xêzanî Di êko hind ketin ku xêzan ser binemayekê yê perwerdeyî yê hindek kesanên yên mirov çê dibêjin yê serkirde ji vê xêzanê derbêxî te ve di nav civakî de hindek kesanên yên xudan kesayetî ji vê xêzanê peyda ketin. Ev ji çi peyda dibî te ve? Ji rewşenbîriya xêzanî peyda dibîtin. Bes xaleka dî jî heye kak Gurban hindek cara dibînî deyk ya nexîndewar e yan jî bab yê nexîndewar e. Dibêjîtin astê min yê rewşenbîrî ev e ye, ez neşêm xêzana ku xêzana xwe wek ku xêzaneka dîtir li ser binemayeke rewşenbîrî ava ke. Bila em vê nekeyne hêce li ber çi çunkî dezgayet ragihandinê û dîsan rojname ne, dîsan radyo ne, torên komelantî yên Facebookî ne ku gelek hûkarê teyn ev rûke deyk û bab dişên zarokê xwe an jî xêzana xwe li ser binemayeke rewşenbîrî ava ken. Eger çi nebîtin, çavlêkirina dewrûbera hindek ca dibîte hukarê hindê ku mirov tişêt vê xêzanê ser binemayekê yê bi hêz rakete ve û kesanên yên jêhatî tê de mezin kete. Eger ev ve nebit, ev rewşenbîriye nebit, xêzan dê çi bê? Mirov şêt bêjîtin her her endamekê vê xêzanê li dîv bîr û boçûnê di xwe dê ava bîtin. Vê ca ev endamê ji vê xêzanê derdikevin carê têkeliyê tu wa digel kê ne. Eger hat û deyk û bab ev heger çi nebîtin, hindek ji rewşenbîriyê li deva dey baba hebîtin, dêşên kontrolê ser vê xêzanê kin. Eger hat û ger rêzêt min bo hemî xêzanan. Çi rewşenbîrî li dev vê xêzanê nebîtin, ev zarokî dê hewl de rewşenbîriya kolanê bi xwe bîne di nav xêzanê de. Rewşenbîriya kolanê jî yan jî ew dabûnerê ev ev rewişt û tîtalên derveyî xêzanê demêtîn te di nav xêzanê de dibîtin. Yê tûre ye, hez diketin her tişt wekî wî bît, hez diket xwe zal diketin ser dayik û babê xwe ku ez hewe pitir dizanim, min ji hewe pitir jiyan ya dîtî, ez ji hewe pitir tê digehem, hindek cara ev zarok het bîtin yan ev genc e yan ev sinêl e, tûşî hindek givaştina bîtin şilayê dayik û baba ve dê fişarê li vî zarokî dikin, hizir dikin ku ev e yê li ber dest derdikevîtin. Berova jî ev zarok e yan ev genc e yan ev sinêl e dê hewl detin tiştên dî di xêzana xwe de peyda kin. Lewra jî ez dibînim ku Ev xêzana rewşenbîr bîtin boyê gelek gelek asantir bîtin bişêtin kontrolê ser xêzanê bike ji xêzaneka dî lê da em em bijîn dirist bigehîne bînerê di xweş divî. Hindek ca hindek xêzanê teyt hejar in destkurt in. Dibêjin dikenet îtarê yê rewşenbîriyê de dibên em di rewşenbîr nînîn. Ji min were rewşenbîrî bi mal û parey û serwetê malê nîne. Sit hindek nimûne defa hebûne, hale çêbûne ku jin yan jî zelamê gazindeş ê ku du kiribin sere rewşenbîriya xêzanî, sere pêdiviyên ku navbera jin û mêra de hên. Meseleyên atifî, meseleyên serûberî, meseleyên viyanê. Belê. Nimûneyê teynîk ji wan nimûna ku ez gelek digel de dijîm. Ev e deh 12 sal e jinê û zelamî hevjînî pêkîna hêşta navê tê ku du nabêjin. Zelam dibêj tê kiçê, jin jî dibêj tê yanî axivneka gelek nexweş e jî ez dibêjim dê bi hê gazî ketê. Yanî nav komeka mirovan jî de bîtin dibêj tê babê wan e nabêj tê hevjînê min yan bêj tê filan kes. Lê li vê dîmahiyê em yê Kevînet em bêjîn di qonaxeka dî de ku bo kiçê ya bi sanehî ye taybet ev ê nî hevjînê pêk tînin. Bi wana ya bi sanehîtir e ji hindê ku li dev hemiya atifî romansiyet ku em bêjîn ku pitir ya hevjîna heş em bêjîn vî biya vê hevjîniyê dikin ku bi romansî gazî ê ku du bikin, heşê ku du bikin, rêzê lê ku du bigirin. Ev e xaleka here serekî ye evroke. Jin hez diketin hevjînê wê bi navekê xweş gazî ketê, zelam jî hez diketin. Li taybetî di peywendiyên telefonî de ku li van hindek cara zelam dê peywendiyê bo hevjîna xwe ket, bo wî ya xweş e, axifneka xweş bêj tê. Berova jî demê jin em bêjîn li gel hevjînê xwe taxivît hez diket bi axifneka wisa, bi navekê wisa li gel vê hevjînê baxivîtin, bihayê bilind ketin di nav vê xêzanê de. Demê taybetî em bêjîn bîk bî di nav Xêzaneka mezin de bîtin. Ha pitir pitir kêşeyê di navan de heye li ber çi. Berdewam dê jin gazindê jê ke dê bêjtê tu bihayên bilind nakin yan ez miroveka bêrêz im di vê xêzanê de. Ev gotinê di xweş yê ku tê dibêjiye jinê yan jî jin dibêjte zelamî herduka em bêjîn biha tê xîtin. Kesanên dewrûber jî neçar in ji ber wê viyan û hejêkirin û wê bihayê herdu bo ê ku didanin ew jî rêzê li va herduka bigirin. Belê, hala defa bûne ku ku gazinde ser mesela aliyê hezdariyê mesela jin hest pê nekire ku ku zelam rêzê lê dît. Gazinde hebûne ser vê? Gelek nimûnê heyn em bêjîn di civakê me yê kurdî de li vê dîmahîkê taybet ber çi. Çunkî evê teknolojiyayê kartêkirineka dî ya li jin û zelaman kirî. Eger çi nebîtin hestê wan pitir yê di livan dîn ji bo hindê atîfa wa pitir bo êk û du çîte ve ya jinê û zelamî. Hez diket hemî gava jin xwe gorî vî zelamî bike, zelam jî berova jî xwe gorî vê jinê biket. Yanî demê eve nebît eve kak dilovan dê bînî jin dê hizir ketin dewrûberê tu wê rêzê lê nagirin yan jî li devî li vî zelamî yan li devî hevjînî keseka ya hinda xwedan rêz nîne. Ber ku bi tenê fermiyeka resmiyateka di navbeyna jinê û zelamî de hey. Hindek ca ev resmiyate çi xweşiyê bo vî jinê û zelamî tê nahêlin. Belku sit hosa yan berêz hosa ev axivnêt hosa hindek cara dibînî dê nakokiyê çêket navbera jinkê û zelamê de. Li birî hindê ku hindek ca viyan û hejêkirineka zêde ya hey dê qîmeteke wisa de tê vîna vî gazî ketê bes wekû dî daîmen her du heş hindê diken ku atîfeka zêde navbera wan de hebîn. Me Heger xwe pîr jî bin, pîremêr û pîrejin bin. Ku te bîra min lê xaleka geleka giring kîna. Xwezî îstîftayek hat ba çêkirin yan jî îhsayek hat ba çêkirin. Di nav Duhokê de pitiriya kesanên ku ev rûke ji yê wan gihiştiye 50 saliyê ku heta 20 jin û zelaman ez gelek gelek ya nêzîkî wan a. Ez berê xwe demê gihine vî jî de pitir nêzîkî yê ku du dibin. Yanî wextê jin di malê de nebîtin zelam natişte li jûr ve heta hevjîna wî neyête di malê de yan jî zelam ku ji yê hemî zelaman yê dirêj bît bo hemî jinan. Tiştek li vî zelamê dihêtin jin dihizir ke dibêt ez keseka bê xudan im. Yanî 50 saliyê de jin û zelamên Kurd pitir viyan di navbera wan de bêt û pitir eşq û em bêjîn evînî di navbera wan de pitir ya peyda dibîte ve. Taybet jî ev ê dikevin de gelek nexweşî dîtîn gelek jinê. Tawîz dikin. Vê cahê dî hêdî. Me me sedan nimûnê tosa ev rûkeyê teyn ku ser jiyekê mezin de careka dî Yê hewl den ewa borî nekirî careka dî encam deneve. Sid em dê amajê bi hindek tewerên dîtin ku şiwana xiyaneta zewcî, telaqdan ku berdan. Lê beriya van hemî pirsiyara dewrê sosyal medya, torên civakî ser vî babetî çi ye? Mesela rêjeya telaqdanê zêde kiriye, kêm kiriye ku piştî hatiye nava civakî de dîsa xiyaneta zewcî çi lê kiriye? Sosyal medya. Xwezî em bêjin hinde car bêjin xwezî çi car nayêne cih. Bes hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl dabaye çend torê komalayatî di malekê de hat bane vekirin. Bîtin eve bûn bi rexne bi zivirî te ve. Bacek ket ba ser li ber çi çinkî navbera jinê û zelamî de mijîliyeka gelek gelek yê zêde ya çêbûy. Herekî bi torê komalatiyê, herekî Facebookê xwe yê heye, herekî Viber û Instagram û WhatsApp hin resim tu navê hemiya jî nizanim. Bes hemiya gelek wextê xwe yê daye vana. Dibîtin hindek cara em bêjîn jin ya gazî hevjînî diketin li ber mobaylê û ji ber Facebookî her nizanît ka ev jine çi daxwazî lê dike, çi divêtin. Pitriya wextê wî yê li derveyê xêzanê dihête ve yê mijîlî hevalê xwe ye ka caba vî bidet, caba vî nadet. Belku yê li karî zivriye ve digel hevalê xwe neaxiftiye. Dê hewl detin wî demê ku tu malê de ku xêzan pêtivî wî ye ku hindek cara dayik jî dayik detin zarokê wê gelek pêtivî wê ne. Ev torê komalatiyê di Facebookî mijîliyeka gelek gelek ya zêde ya xistiye jiyana rojane ya jinê û zelamî kartêkirin ya wekî me berî nûke gotî erênî ya li sergirî atîfa wan pitir ya bo yê ku durakêşay bes ber û vajî vê çendê jî îhtîmal e Kesanên nefsnizm in yê teyn evrûket di nav van komalatiyê di Facebookî de dê hewl de bi navê kiçika bi navê kurka yanî ev kese têne xapandin hindek ca kêşeyê di navbera wan de peyda bûyn gelek ca xêzanî hatiye li ber jêk vebûnê careka dîtir mirovên mezin ku hindek cara em rexinê li kesanên eşaîrî digirî dê ên dê di nav vê xêzanê de peyda bin ku li sera tor Facebookekî yan kesekî yan em bêjîn jimareka ya ya Ne diyarkirî ev xêzane li berêk çîtin dê hewl datin vê xêzanê bigehîn neve êk ve. Ji ber hindê jî kak Dilovan yanî van torê komalatiyê înternetê, Facebooka, Vibera û evana hemiya kartêkilin gereka lê kirî lê deyk û bab deyk û bab divêt kesanê êkane bin ev rû ke kontrolê ser vê înternetê bikin ji bo hindê zarokê wana ne hema sinêle ne genc in yê şinî hev jîniyê pêk tînin. Yanî kontroleka zêde hebîtin ji bo çi nebîte egerê hindê ku diltengiyekê li dev peyda ken piştî hingê di pişvandekî baba re karên xirabtir ken berû jî xwe nêzîkî van zaroka bikin tê bigehînin ku bi tenê mijîlkirin e. Çunkî kes kes Facebookekî yan jî înternetê nebûye xwedan wûce. Bel bibore ku min tu birî te amaje bida ku divê dayik û baba rol hebit. Lê demekê de ku ku ev torên civakî bû civakê kurdî nîne. Dayik û babên me em çi bêjin dayik û bab me ku Yê serdemê salê şêsta û hefteya bin her nizanin Facebook û Instagram û Tango ev tişte çi ne yanî li wî demî dê çawa şên kontrolê ser xêzan û zarokê xwe bikin? Merema min yanî hikûmet, rêxrawên civaka medenî diviya hişyartir. Em berê xwe bideynê ev dayik û bab ku pitiriya wana wekî te behs lê kirî cenabê te gotî hind îhtîmal e çi ji van torê di komelayetî hindek cara em Facebooka Serdemê wan nebûyne. hindek cara em Facebooka nîşa deyn dibêjin ev e çi Facebookê yan ev çi ev tasîriya çawa têne xwarê belavet bin yanî bi wana xerîb e bes li ser dezgayê ragihandinê rêkxirawên civakê medenî hikûmet e senterê rewşenbîrî ne ev e hemî pêk ve em bêjîn hewl biden Hindek hindek şîarat hebin, hindek bernameyê rojane hebin, hindek pêngavê wesa hebin ku ji bo hindê evan zaroka, evan silênan, evan gencan têbigehînin ku li vê dîmahîkê ku me ya gulê bû jî hindek kiç û kur bi rêka tomar ev torên komalayetî hevjîniyê jî pêk tînin. Yanî em hizir dikein ku ev ev torên komalayetî dê bine egerê hindê ku xêzana me Ser bina mayekê rewşenbîriyê bi hêz bêne avakirin. Berû jî vê çendê jî Facebook jimareka xelkî ya zêde yê tê de belku gelek kesên yên em bêjîn xudan kesayetî gelek dayik û bab jin zelam yê dikevine kêşê gelek yê mezin bi rêka va Facebooka yê têne îstîxlalkirin. Belê bibore tu wek hem rojnamevan çalakvana medenî ku pitîra karê te girêdayî jina ye. Piştî ku ev torên civakî hatî. Em şên bijîn xiyaneta zewcî ku berên behsê telaqê bikin. Xiyaneta zewcî zêde bûye, kêm bûye. Ew ewên ku jê cuda dibin behsê van torên civakî dikin, sosyal medya. Tu zanî mirov şê dibêjîtin nebûye sedema hindê yan egerê hindê ku xêzan berela bibîtin. Bes ya bûye egerê hindê ku kêşe peyda bin nav xêzanê de. Ji ber çi îhtîmal e Zelam e dê gelek kiça Facebookî de niyasîtin dê hewl detin. Ev ca ev ev çi kiç bin, çi bi navê kiça bin, çi jî heza zelam ye bo hindê ku ew kontrolkirina wî û perwerdekirina wî ya ji zarokînî dest pê kirî ku ji kiçê hatiye dîrkirin. Ev e egerê serekî bûye kak Dilovan. Hezkem hezkem ev ê bêjim. Ev perwerdeya zarok em em bêjîn em li ser perwerde bûyîn û yê berî me bi ser perwerde bûyîn dibînî cudahiyeka regezî hebûye an ku naçê bît kur têkela kiçê biket, kiç têkela kurî biket. Berovajî demê ku dihêne perwerdekirin dibêjine kiçê rengê pîvaziyê te ye, yê şîn yê kurî ye. Divêtin kiç xizmeta kurî biketin, li ber xizmeta wî re divêt kur wekû paşayekî bît malê de. Ev em bêjîn valatiya dikevte di navbera her duka de dibîtin valatiyeke wesa jî bîtin hind hezit wî kurî digel wê kiçê wekû em bêjîn kurek digel kiçekê têkelî hevalînî em behs li hindê nakein meselên xerîzeyî bi tenê têkeliyên mirovayî mirovayetî di navbera her duka de wekî axivneka hey dibêjinê bi ve ye yanî yê jê hatiye veqetandin ku nabê nabît nêzîk bîtin di hewl datin ku di van Facebooka de yan jî di van torê komelayetî de evê em bêjîn hezê derbêxîte ve. Vêca çi çêkirina hevala ye, çi têkeliya digel kiça ye. Berûva jî jin jî her wisa. Yanî jineka di malê de ye hin têkelî digel derve nîne, înternet e, kesanên dîtir in, dihez ke têkeliyê çêke digel zela bît, digel jina bît. Giring ew e ku nefeseke yan henaseke divêtin derbêxîte ve. Ew têkeliye bite xiyanet? Carê xiyanet em em çawa tê digehîn xiyanet ew e ku xêzan em bêjîn jin û zalam herdû bi çav bibînine ve. Yani her belge hebin. Eva dîtir eva torê di komelayetiyê di Facebookî hindek cara ya bûye eger ku alozî di navbera jinê û zalamî de çêbin ber çi dîtin jin paswordê xwe nede tev zalamî. Yani tiştekê xwe yê şexsî bînî tu dibêjî ev e tiştekê min ê şexsî ye hez nakim tu Facebookê min bibînî. Berûva jî zalam jî dibêjî tu nabê tu bêye tina Facebookê min de. Yanî eve dê gumanekê çêket. Demê ku guman çêbû hindek ca dê jin hizir diketin hevjînê wê ya xiyanetê lê diketin yan jî jin ya peywendiya digel hindek kesanên dîtir çêket. Lewra jî eve naçîte di xana xiyanetê de. Çunkî dîr nîne evrûke gelek karên baş jî yê Facebooka têne kirin. Karên yên rojnamevanî ne, karên diyên ku hindek cara mirov di peywendiyê nasyarê dixwe ket, pisyara halê wa ketin ku her çende eve jî hintiya baş nîne çunkî peywendiyê komelatiyê lawaz kirîn bes em bêjîn ew xiyaneta torên komelatiyên Facebookî tête kirin hêviya min ji hemî hevjînan ew e ku li ser peywendiyeka telefonî yan jî Facebookekê ku hatiye çêkirin ev xêzane berela nebîte ve. Mamosta Heja Pitiriya û aliyên ku ku biwetên ew melefên biwetênî ser xiyaneta hevjîniyê. Belê. Ew ser çi babet in? Me arîşê tu anê serekî çi ne? Belê. Yê ku em digel de jiyayîn Pitiriya wan a ew bûyîne ku netêgehiştin di navbera wan de. Zelam neşiyaye etf û hejêkirin û viyan û nivîneka baş bo vê jinê çêkete ve. Berova jî vê çendê jî jinê divêtin wekû bihayekê gelekê mezin wekî me berî nûke behs kirî bihayekê gelekê mezin li devî zelamî hebît. Xalaş hemî ya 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 nexweştir ya ku em bêjîn bo jina geleka ya nexweş e ev zelam ev gefê li jinê diketin dibêjtê tu wekî hezê min nebî dîr nîne ez keçeka dî bibînim ewan heza gefê dujiniyê gelek gelek ya hey çi bi tirane vebîtin çi bibîte rast çi Her em bêjîn egerekê hebîtin. Hindek cara em bêjîn manewiyatê jinê di întexarê ber û va jî vê çendê jî ku nimûneka diya hey hindek cara jin dê bêjte zelamî eger bo te hebin tu li ser min bînî bo min jî ke hey xwe li te bideme berdan şî bi kesekê dî bikem ku hejî min bîtin. Yanî hindek cara şere devên gelekên dijwar di nav wan de çêbûyne bûye eger ku ev xêzane em bêjîn eger ji berêk neçûbin rêja berdanê zêde nebîtin. Belku kêşeyên evrûke, arîşên evrûke gelek cudatir in şêt berî nûke. Zaten ez barim demê berev dawî çi de ez dixwazim vê pirsyarê jî bikim. Rêja talaqdanê. Belê. Ku ku dadgeha her ger amar deste de bin ew ji aliyê tu lêkar dikî dîtina te bi giştî rêja talaqdanê. Bes we direng got bo min ku bo bernamey min peywendî bi gelek parêzer re jî kir. Mirov neşê tiştê rêjeyî bêjîtin yanî amarê rêjeyî bêjîtin ber çi Çimkî em hes nakin civakekî husayê kurdî de em bêjîn em hindek gunehê hindê mezin bixîne stûyê vî civakî de. Em hemî Kurdîn, xêzaneka ê girtîne di nav maleka Kurdî de. Bes pitiriya parêzerê ku min peywendî pê kirîn wesa behs kir ku berev zêdebûnê ve çûye lê mercekê dî ku em bêjîn zêdebûneka wesa ku em neêxîne di metirsiyeke wesa de ku em bêjîn nebûye gef ser civakê. Nebûye egerê hindê ku em bêjîn xêza civakê me yê berev metirsiyeke geleka mezin ve çît ku em êdî vê herêk dilxelet lê bê li gel yê dîtir bêjtê xêzana min dê dê ji berê ber destê min derkevîtin. Belku mirov şê dibêjîtin ya berev zêdebûnê ve çûy be zêdebûna wesa kak Dilovan ku ev jimara xelkî zêde ya hatiye di nava parêzgeha Duhokê jî de li gel qeza û nahiyet wê jî aware eve hemî emî bibore hemî li ser hisêba Duhokê têne hisêbkirin. Sil min vê ez wê jî bêjim yanî ku ku divê tem wê dîtinê jî biguherin ku ne hemî ji yek cuda bûn hemî telaqdan şaş in yanî di çavê civak de her kesê ku ji yek cuda bî kêmî tête dîtin çunke ez barim Nexêr aliyê şer'î jî de tiştekî rewa ye. Malê di gelekê dewlemend hebûyne û xwe em bêjîn xwe bi kesayetiyê di gelekê di mezin dan. Wê rojê ez çime di nav xêzanekê de yanî berdan di nav wan de gelek gelek diyardeka geleka nerênî bû. Bîtin berdan beramber kuştinê bû. Lê du kiçit bina mala wan hat berdayne di nava malê de ku bi xwe binî ve. Îcar ber çi eger bûye kêşe di navbera û hevjînê wan de bûye. Giring ew e ku em bêjîn nabêjîn berdan bûye normal. Lê dîtina civakî evrûke hêdî hêdî berev pêş ve çûye. Ji bo hindê ku em careka dî dibe careka dîtir ku me kêşê gelekê di mezintirê teyn em tenê babetê berdanê ve tenê hesêb nekin ser parêzgeha Ez dixwazim vê pirsa dawiyê bikim barim demim gele nema. Rolê kertê perwerdê, menhec, dîsa jî mîdya kurdî çi ye bo bo pêgihandina kiç û kurekê pêgihiştî bo xêzanê? Belê. Ev zarokê şinî pêgihiştî şinî li qonaxa seretayî hindek cara biçîkê me dihêne ve dibêjin. Nî gelek xêzanan jî ji min were bîner jî ev ê dizanin. Dihêne ve dibêjin xêzana biçîk ji hinde endama pêk têt ya mezin ji hinde endamak pêk têt. Erê xwezî menhecek hebaye ji layê perwerdê ve nîşa evî zarokî dabaye xêzan çi ye, binemayê xêzanê çi ne, reftarkirin gel dayik û bava çi ye, reftarkirin gel jîngehê çi ye, gel em bêjîn aborê xêzanê çi ye. Yanî rast e dê barê vî zarokî gelek giran ketin. Bes rolê perwerdê rolekê serekî ye hey ji ber çi? Çinkî tenê çar heyvêt heyn ku heyvêt bêhnvedanê ne zarok tenê digel dey baba dimînîtin. Weko dîtir pitiriya ji yê zarokî, pitiriya ji yê vî sinê ley yê li nav qutabxanekê de. Lewra jî eger qutabxane yan jî em bêjîn perwerde bikete dilê xwe biryarekê derbixîtin dê me hindek zarokên yên gelekê pêgehiştî, gelekê rewşenbîr ku Ev sîstemê niha harîkar e ya ne? Belê ya nexêr? Sîstemê nûke yê perwerdeyî ez dibînim bû canibê xêzanî de nexêr neyê harîkar e. Belê Heyfa Doskî çalakvana medenî di biyavê jinan de. Gelek spas ku tu mêhvan bûyî. Divê me tu eziyet nedabî. Bînerên hêjayên kenalê Badînan Saat vê carê jî em hatine dawiya vê xelekê jê bername wê rojane bernamê Êvara Badînan. Wê hêvî ya min û Heyfa Xanê pêşkêş kirî mifa gihand bite berjewenda giştî û dîsan bibite binemayekê serekî ji bo xêzaneka serkevtî. Ta muhîn û bernameyekê dî û rojeka dî jiyaneka bextewer, xêzaneka serkeftî.